Îro rewşa li Sûrî em karin bêjin gelek xeterî û teheddiyat îro hene. Em karin bêjin piştî ku nîzama Be'es li Sûrî hilweşa heta roja îro hikûmeta li Şamê dimêne hikûmeta demkî gelek biryarên giring standin lê mixabin ev biryar jî em karin bêjin hemû ji alîkî tenê bûn. Em karin behsê bikin ji destpêka ku komxebatek yan kongrek Kongrê Nasr hate çêkirin yan jî kongre diyaloga wetanî çêkir. Hemû hêzên siyasî, hemû hêzên civakî, hemû rêxistinên jin yê ku hene hatine iqsakirin, hatine tehmîşkirin. Gelek biryarên dî jî hatin standin em bêjin dema ku îlana destûrî hata li derxistin ya ku em bêjin ti xwestekê gelê Sûrî tê de nebû rastî gelê Sûrî yê ku dijî nîzama Be'es derket û xwestekê wê ji bo aşîtiyê hebû ji bo em bêjin destûreke ku Dîmoqratî bê, mafê hemû mukewînatê Sûrî, mafê jin tê de parastî bê. Bi rastî ev gav ji milê hikûmeta demkî heta roja îro em dibêjin em neh meha î de em derbas dikin ji piştî hilweşandinê heta roja îro ev gav nehatin avêtin. Mixabin ji bilî wilo ve jî gelek biryarên dî xirab li Sûrî hatin çêkirin. Gelek em bêjin inif hate çêkirin, ehdasê li Sahil hatin çêkirin, îro ehdasê li Swêda hatin çêkirin. Ev na jî metirsîneke gelekî mezin bi xwe re tênê. Bi rastî em hikûmeta demkî tehmîl dikin mesûliyeta ku hîfaz li ser ewlehiyê hemû Sûrî werê kirin lê mixabin Em bijin edewatên ku hikûmeta demkî pê kar kirin ne gelekî rast bûn. Yanî pêwîst bû ku hîwarin, diyalogin bi hemû aliyên Sûrî re, bi hemû mukewînata re, bi hemû qîwên siyasî re werin çêkirin. Pêwîst bû ku tewafuqeke wetenî yanî werê çêkirin. Îro Sûrî divê em bijin Hîwar tê de werin çêkirin. Divê em dikarin bêjin kongirekî wetenî were çêkirin ku hemû aliyê tê de hazir bibin û li wir de tewafuqek çêbibe ji bo ku Sûriya nû bi çi rengî bê. Bi rastî kirî yanî ev rewşa li Sûrî îro enîkaseke wê ya gelekî mezin û xirab li ser jinê hebû yanî em karin bêjin gelek jin rastî kuştinê hatin gelek jin rastî em bêjin yanî revandinê hatin kirin heta roja îro jî mixabin ew biryar berdewam in li gelek devera Latqiye û Tirtûs û Hums û Hema û helwiha li gelek deverên dî jî. Bi rastî dîsa em dibêjin gelek cara em bêjin gelek tesrîhatên fermî ji hikûmeta demkî diderkevin ku belkî kesên nexuya va biryara dikin lê em vê tekez dikin ku hikûmeta demkî ew dirajê mesûliya ewlehiyê ya ku di Sûrî de. Bi rastî jî îro Yanî wek min da xuyakirin ku jin hatiye iqsakirin ji hemû em bijin merhela întîqalî ya demkî ya ku em îro tê re derbas dibin, jin hatiye iqsakirin ji cihê biryarê, ji emeliya siyasî. Tevlî wilo jî rastî gelek biryarên xirab wek kuştin û revandinê tê kirin. Lê em dibêjin bi rastî jî berê Sûrî nakeve di istiqrarê de, di pêşketinê de. Di berê Sûrî nakeve di dîmoqratiyê de û di edaletê de û di wekheviyê de heta ku temsîleke rast, temsîleke em bêjin adil û mutewazin ji jina Sûrî re were kirin di hemû merhela întîqalî de û cihê biryarê de.